Meha Remezanê yî, meha rojiyê yî, lê belê roj li me naqulip. Dîsa wek qezayên trafîkê em behsa pevçûnekê dikin. Yek ji wan pevçûnan jî li Sêwîna Mêrdînê pêk hat. Du malbatên ku merivê hevdû bûn bi ser de jî paşnavê wan jî wek hevdû bû, yanî gelekî nêzîkî hevdû bûn. Ji ber erda mixabin ewil munaqeşe kirin, dûre jî bezdiyan hevdû. Di encama vê yekê de ji malbatan yek li ê din demançe teqandin. Gulel xortekî 16 salî ket, navê wî Ömer Kut bû. Rewşa wî xedar e, rakirin nexweşxaneyê. Navçeya Niseybîna Mêrdînê du malbatên merivên hevdû ji ber erda beziyan hevdû. Li taxa Gunebakanê her du malbatên Kût ewil nîqaş kirin dû re jî beziyan hevdû. Piştî ku pev çûn yek ji wana demança xwe kişand û li ser merivê xwe teqand, Ömer Kûtê 16 salî di nav xwînê de ma û ji aliyê ambulansê ve rakirin nexweşxaneya Niseybînê. Ji ber ku rewşa vî xortî mixabin xedar bû, ew birin Batmanê. Merivê vî ciwanî ên Niseybînê hatin ber nexweşxaneyê, ji dest xwe çûn, kirin qêrîn û hewar dema halê vî xortî dîtin, lê belê mixabin dawî li van pevçûna nayê.